Hunermendekî Kurd xelata bi prestîj a World Press Photo wergirt. Hunermendek ji bajarê Bana yê Rojhilatê Kurdistanê di beşa projeyên demdirêj de xelata World Press Photo ku yek ji bi prestîjtirîn xelatên wênekêşiyê li cîhanê ye, wergirt. Wênekêşê Kurd ê serketî Îbrahîm Elîpûr bi koleksiyona xwe ya bi navê Bullets Have Sitnor xelata wêne ya World Press ya 2025 an wergirt. Projeya Gule Bê Sînor belgefîlmek li ser jiyana gundiyên navçeyên sînorî yên Kurdistanê. Wî li ser hesabê xwe yê Instagramê nivîsî, Ev ne tenê komkirina wêneyan in, belkî beşek ji ezmûna jiyana min a Kurdekî li navçeyên sînorî yên Rojhilatê Kurdistanê ne. Sînorên guleyan tune. Ev 30 tablo ne ku bera sefera çend salan a hunermend li navçeyên sînorî yên navbera Îran û Iraqê ye. Xelat di nav 3700 wênekêşên ji 141 welatan de hat bidestxistin.